Temaşevanê me yê qedirbilind, merheba ji we re. Çanda me bi kulamê dengbêja ve hêşîn dibe. Dengbêjî ji holê rabe av li ser çanda me dimiçiqe. Çanda me wenda dibe diçe. Ji ber wîya rûmeta dengbêja gelek li ba min heye. Dengbêj Şakirê Bedîh jî rengekî xweş daye çanda me. Şakirê Bedîh di sala 1936 a da li gundê Kela girêdayî bajarê Zêdka Agirî hatiye dinyayê. Navê bajarê Zêdka danîne Eleşgîrt. Emrê Şakirê Bedîh du sal bû mala wan ji wî gundê derketibû û çûbûn gundê Cemalvêrdî. Cemalvêrdî gundê Evdalê Zeynê bû. Şakirê Bedîh di şanzdeh saliya xwe de dilê xwe dixe qîzekî. Kilama Esmera Şukrî li ser wê keçikê derdixe. Mala wan diçe Edenê, gelek sala li Edenê dimînin. Li wê derê derdikevin diçine hêla Mûşê. Çend sala li wê derê disekinin. Paşê jî çûbûn Enqerê li wê derê derbazê Îzmirê dibin. Şakirê Bedîh di sala 1996 a de li bajarê Îzmirê emrê Xwedê tîne cîh. Şakirê Bedîh gelek cara siyarê dewata bû. Bi deng û avazê xwe ve dewatê me û civata rûspiyê me şên dikir. Kulamê ku bigota di tehrê meqamê dengê xwe ve dihinand, li hev dianî bi sewta Kewê Ribat va distira, ji ber wiya navê wî danîbûn Kewê Ribat. Bandora dengê wî li ser xelkê me gelek çêbûye. Carna diçû cem dengbêjê efsane, xostayê dengbêja Resoyê Mihacir hunerê xwe pêk dianî. Reso çûbû ber rehma Xwedê li ser mirina wî kulam derxistibû. Xêncî Şakirê Bedîh Dostê min dengbêj Şakirê Kopê, dengbêj Muhyedînê Söylemezê û çend hewt dengbêjê din ê jî li ser mirina Reso kulam derxistibûn. Feqiyê Mihê ji Şêranşêxa Kopê na Şêranşêxa Panosa Qizqapanê bû. Li medresa Tutaxê de xwendibû. Navê wî Evdile bû. Navê bavê wî jî Mihê bû. Ji ber wiya ji wî re digotin Feqiyê Mihê. Xelqê me ji rehmetiyê kalê min re digotin Bavo. Ji ber wiya navê min jî bûye Salihê Bavo. Feqiyê Mihê û çend hew hevalê xwe ji bo avaya çûbûn deşta Mûşê aliyê Xibniyana kêran bar kiribûn û rê ketibûn. Hatibûn nîzikî gundekî, toterîka firğûnekî dişkê. Firğûn Ereba gaye toterîk jî tekerek e. Li wê derê gayê xwe ji binê nîr derdixin. Yek ji wana diçe gund ji bo çêkirina toterîkê, Feqiyê Mihê jî kulam dibêje. Bi dengê Feqiyê Mihê ve xelkê gund hatibûn ba wana. Qîz û bûkê gund jî diçûne bêriyê. Di nava bêrîvana de Eyşana qîza Mele Mihemed hebû. Eyşan ji melayê bavê xwe destûr girtibû bi Feqiyê Mihê re dest bi kulama kiribûn. Kulam avîtûne ber hev. Gelek berdewam kiribûn. Dawiyê de Eyşan bi Feqiyê Mihê re serî dernexistibû. Eyşan beriya wexta qewl kiribû kîjan dengbêj zora min bibe ez ê wî dengbêjê bistînim. Lê Feqiyê Mihê salekê ewil zewicî bû. Keçik hêwîtiyê qebûl kiribû, Feqiyê Mihê bi keçikê re ne zewicî. Hêrsa Eyşanê hatibû berê wan dabû ji gundê xwe dûr xistibûn. Hinek meriv jî ji Feqiyê Mihê re digotin dengbêj Feqiyê Qizqapanê. Şakirê Bedîh kulama vî bûyerê gotiye, çîroka vî bûyerî jî min ji dostê xwe dengbêj Şakirê Kopê girt. Şakirê Kopê çi ji min re gotibû min jî ji we re got. Dengbêj Şakirê Kopê ji Şêranşêxa Kopê ye, şagirtiyê dengbêj Mele Nûredîn e. Mele Nûredîn alim bû û dengbêj bû. Xwedê bi rehma xwe şa bike. Şakirê Kopê Kulamêk derxistibû û beytêk derxistibû, hene kulamê dinê jî bi çîrokê bûyerên wan va di pirtûka xwe de nivîsiye. Navê pirtûka wî. Jiyan û Berhemên Min. Min wî pirtûkê xwend. Ji min re bûye çavkanîkî baş. Destê wî sax be, Xwedê saetekî xweş bidê. Dengbêjekî jêhatiye. Kulamî wî gudarî dikim, silavê xwe jê re dişînim. Xwedê hez bike hefta pêşiya me êvara şemiyê saet deha de dengbêj Huseynê Orginosê, bûyera Feqî Usvê Kinik û Qîzên Erebûye henin. Hûn bimînin xweşiyê de bi xatirê we.